Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pasên her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ya. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan meşên heta roja dawî heta roja qiyametê. Dîsa ji Qurana pîroz, kîtaba Rebbê alemê, qanûn, nîzam, anayasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Yûnis ayeta 15 a. Ka bê Rebbê alemê çi emr û fermana li me dike, çi agahiya didê me, em guhê xwe bidinê de. Dîsa di derheqê van kafira de ye. Allah Teala nîşanê van kafira ji me re dibêje û ka Allah Teala çi ji van kafira re amade kiriya em guhê xwe bidinê de. Dibê we îza tutla aleyhim ayatuna Dema ku ayetê me yê Quranê li ser wan têne xwendin, ewan ayeta jî beyînat in, hemû ayetên eşkere ne, xuyayî ne, diyar û eşkere ne, ne wilo ayet ne û delîl ne veşartî ne. Ewan kafira çi dibêjin dema ku ayet ji wan re têne xwendin? Qale dibêjin, Ellezîne lâ yercûne lîqâena Ewan kafirê ku hêviya liqayhatina me nakin, bawer nakin ku wê piştî mirinê sax bibin wene huzûra me. Yanî ji saxbûna piştî mirinê natirsin. Çi dibêjin ji pêxember re? Dibê î'tî bî Qur'anin xeyrî haza. Dibê Qur'anekê bêne ne ev, ji xeyrî vêya Quraneke dî bêne. Ne vê Quranê. Divê Quraneke din ji me re bêne. Yanî Quraneke wilo ku tê de îlahê me eybdar neke. Dînê bav û kalê me eybdar neke. Quraneke ji xeynî vêya yanî ku ji îlahê me Ji îdeolojiya me, ji sîstema ji me û ji qanûn û nîzamê me eleqedar neke. Ji layîqliqa me, demokrasiya me, komunîzm û sosyalîzmiya me eleqedar neke. Ji otorîte û yûnetima me, îqtîdara me eleqedar neke. Ew beddîlhu yan divê vê biguherêne. Yanî ji cem xwe ti tişt nabêje. Ev kafir wilo dibêjin. Êdî qul ti bibêje ya Muhammed ji wan re, Ma yekûnû lîye, heq ji min re nîne. Ne layîq e ji min re ku en ubeddîlehu, ku ez wê biguherênim, bedêl bikim, min tîlqaî nefsî, ji cem xwe. Ji alî xwe ve nikarim biguherênim, li cem xwe nikarim vê Quranê biguherênim. Lewra wezîfa min în ettebi'u ez nabime tabe în ettebi'u illa ma yuha îleyya tişta ku ji min re tê wehîkirin ez didime pey wê. Bê çi ji min re hatiye didime pey wê. Mêze mêze ne. Kafira çi daxwazî kir? Ku vê Quranê newêne Quraneke dî bêne. Ji cem xwe tişt nabêje. Pêxember got nikarim. Ji cem xwe nikarim tiştekî bêjim. Bê çi ji min re hatiye hat bê çi ji min re hatiye wehîkirin ez didime pey şopa wê. Hema îdan vê ayetê halo bixwînin deremas bibin. Na kam hema hinekî piçekî em ser bifikirin. Piçekî. Kaydî vê ayetê em ji vê esrê re bênin bişixulînin. Ey van alimê Bel'em Ayet firoş û ayet veşêr. Got her tim hûn bê alim û arsê pêxemberan e. Tamam rast e. Hûn vê hedîsê tên bîra xwe. Alim û arsê pêxemberan e. Ê pêxember çi kirine? Ayetê Quranê li hesabê zalim û kafira gotine. Mezina va kafira goya Muhammed got vê Quranê biguherêne. Quraneke dî bêne. Gotê de dev naavêjê îlahê me û Rebbê me û sîstem û îdeolojiya me. Dînê bav û kalê me eybdar neke. Li hesabê me yekê bêje. Pêxember aleyhisselatu vesselam çi bersiv da? Goya Muhammed wilo ji warebêjekî. Bê çi ji min re hatiye ez ê bidime pey wê. Ez nikarim bidime pey xwestekê dilê we. Ê de van dewletê dinyayê halê hazir vayê Rojhilata Navîn eleqa me ji vayê kafira nîne. Ana vayê kafira ji xwe eşkere vana kafir in. Van dewletê Rojhilata Navîn ê ku ev sedsala zêdetir li pey wa çûne bi qanûn û nîzamê wa anîne nav xwe layîqliqa wa demokrasî û komûnîzm û sosyalîzmiya wa û di bin NATOa wa Birleşmiş Milletler Avrupa Birliği welhasil qanûn û nîzamê wa anîne. Di van dewletan de hê jî camî, mala, muftî, waiz, îlahiyat filan zanîngeh û fakulteyê dînî hene. Divê çi? Divê ev mala, ev muftî, ev waiz bila vê ayetê bêje, vê ayetê nebêje. Vê ayetê di vir de behs bike li ser vê meselê bêje, li ser vê meselê nebêje. Vê ayetê li hesabê me bêje vê ayetê hûn ê li hesabê me nebêje. Ya va eynî ew daxwaziya ku kafira ji pêxember dikin eynî vê daxwaziyê niha ji me dikin. Ê divê ku em çi bersivê bidin? Em vê na wela. Bê çi ji min hatiye wehîkirin ez ê wê bêjim. Ez nikarim Quranê li hesabê we bêjim. Ez nikarim a hedîsa li hesabê we bêjim. Bê Quran û hedîs çi ye ev e. Kî li pêşiya wê Quranê wê hedîsê bê, wê lê derbas bê, wî perçiqênê derbas kê. Nikarê ser xatirê te fetroneka bidê xwe bizîvirênê. Cade ye. Me proja cadeyê me çêkiriye. Daniye. Xaniyê kê bikevê ber, em ê lêxin derbas bin. Ribaneka kê bikevê ber, em ji bo wê vîrajekê fetronekê nadinê de. Rezê kê bikevê ber, dara kê, hewşa kê, dîwarê kê bikevê ber, Wê rast derbas bî. Wala bila ev dara min nekevê ber de. Ê ez tamam ser xatirê ku dara te nekevê ber em ê fitnonekekê bidinê de rê hinekî dî jî zîvirî. Em ê hinekî herin rezêyekî li wira yê bê li rezê min nexin. Ê tamam ji bo ku rezê te nexê em ê ha dûr be bizîvirin. Me sê çar metre kîlometrê dî jî me dûvdirêj kir. Ê werê dîwarê guhek ji dîwarê Hewşa wî dikeve ber, bila dîwarê hewşa min xira nebe, bila nizam tenûra min nekeve ber, bila filan tişt nekeve ber, bêvan tişt nekeve ber, ê ev cehda ha li wê bê fitnonek. Cehda Allah Teala ayet û hedîs rast e, sîratul musteqîm. Kê ji we taxûta bikeve ber de lê nasekinê, wê derbas bê wî pir çiqênê warê. Nekevine pêşî ayet û hedîsa de. Nebine asteng jê re. Eydî ey alimê van sîstemê partiyê layîqê demokrat, komunîst, sosyalîstê van dewlet û urguta. Ev ayet ji me re ye. Em ji xwe re bêjin. Ê nettebi'u îlâ mâ yûhâ îleyye. Bê çi wehî ji min hatiye ez ê bidime pey wê. Nikarim li gorî xwesteka dilê we ayet û hedîsa bêjim. Înnî axafu Muheqeq ez ditirsim, ya Muhammed ji ware bêje, bê ez tirsim, în aseytu Rabbî, heger ez bêemriya Rabbê xwe bikim, yanî ez vê Quranê biguherênim, ez ditirsim ezaba yewmin azîm, ez ji ezabê rojeke mezin ditirsim, ji roja qiyametê ditirsim. Mêzina, Quran lafzê wê nikarê xira bikin, lê mana wê tehrîf dikin, xira dikin. Ayet Ne li ser vê meseleyê ya tênin, ser vê meseleyê zikir dikin. Halê hazir di van camiyê zirarê de ku kirine bin ketine bin kontrola layîqliqê û demokrasiyê de van muftî waiza û van alim û melayê ku va dewleta ve bi sîstemê ve girêt hema di sêrî de melayê Mekkê û Medînê jî. Ayetê lafzê wê nikarê biguherênê Lê mana wê tehrîf dikin diguherînin. Mînak, ayeta ku li ser van kuştiyê fî sebîlillah ê ku di riya Allah Teala de hatibê kuştin. Ji bo bi serxistina dînê Allah Teala, kelîma Allah Teala bi ser hemû gotina bêxê. Ayet û hedîsê ku li ser van kuştiya, kuştiyê fî sebîlillahê di riya Allah Teala, î'layê kelîmetillah ê ji bo cîhadê, ji bo hakimiyeta Îslamê hatina Kuştin, ayet û hedîsê ku ser wan in, tênin li ser van kuştiyê ku di riya layîqliqê û demokrasî û komunîzmê sosyalîzmiyê de û di riya nîjadperestî û êrqçilik û miliyetçilika dijî îslamê û berjewendiyê menfîetê xwe hatine kuştin va li ser wa dibêjin. Ya va te mane wê ayetê te tehrîf nekir ey Bel'emû. Ser du qurûşê dinyayê. Ez bê ez ez ji Rabbê xwe ditirsim. Ez ji ezabê wê rojê ditirsim. Ya vana ji ezabê Allah Teala natirsin. Mala ye bi xwe ye, mala bi xwe dibê wela ev ayet, ev hedîs, ev xutba îro dibê wela dilê min ser nerehet e, naxweş e, ne di cihê wê de ye lê ez ê xweynim. Yanî ew bi xwe ava gelek mala ez bûme şahid dibê wela ev xutba bi kêr nayê. Lê gelek care xutbên ne li gorî Îslamê tên, em dixwînin. Ava nexwe tu ne ji Allah Teala tirsê, tu ne ji ezabê roja qiyametê tu tirsê. Tu ji çi tirsê? Tu ji vê sîstema layîqê demokrat, komûnîst, sosyalîst tu tirsê. Ser yanî meaşê te wê qut bibê. Ama qut bû bila qut bê. Hebs bê hebs, kuştin kuştin. Ma tê nemirê. Qul tu bêje ya Muhammed ji wan re, Lew şa'Allahu, heger Allah Teala bixwestana, ma telewtuhu aleykum, min ev ji we re nedixwendin. We la edrakum bîhî, min ev we neda zanîn. Yani eger Allah Teala bixwestana min ev ji we re nedigotin. Yani Allah Teala bixwestana min ji we re nedigot. Yani ku nekiriba me pêxember min ev ji we re nedigot. Wê Allah Teala bi ser zimanê yekî dî wê bi wê de ban zanîn. Feqed lebîstu fîkum umuren di nav we de ez umrekî saline dirêj 40 salî di nav we de mam. Min qeblihî hê beriya ku ez va gotinan ji we re bêjim, beriya ku ez dawa we bikime la îlahe îllallah Muhammed Resulullah, beriya ku ez dawa bikim va dawa we bikim va dînê Îslamê me, beriya ku ez dev babêjima behsa dînê bav û kalê we û îlahê we û Rebbê we bikim, sîstem û îdeolojiya we bikim, ez di nav we de bûm û pane min tiştek ji we re nedigot. Heta 40 salî çima min nedigot? 40 sal ez di nav we de mam min tiştek nedigot. Ê Allah Teala wehy pêxembertî ji min re neşandibû. Efela taqîlûna. Ma çima hûn fam nakin û hûn aqilê xwe naşixulînin? Heger got ev Quranî ji cem min vana, ê ev 40 sal berê min ê ji we re bigotana. Ez 40 salî di nav we de mam çima min ji we re negot? Ê ji ava ji vê dê jî fam bikin ku ev gotin neyê min in. Heger ev gotin gotinê min bana, Min ê beriya çilî ez ê çima 40 salî li benda we bame? Min ê hê jî bigotana. Ê Allah Teala di çilî dest kirime pêxember. Ê piştî ku ez kirime pêxember bê çi ji min re wehî bû ez wê dibêjim. Femen azlemu Ma kî zalimtir heye? Mîmmen ji wî kesê ku îftera alallahi kezîben ku îftîra û virr û derawa li Allah Teala bike. Zalim ji vî zalimtir ti kes nîne. Îftîra û bêbextiya Allah Teala bike. Îftîra herî mezin çi ye ku şirîka ji Allah Teala re çêkin. Heqê hakimiyetê û rêveberiyê û qanûnçêkirinê ji xeyrî Allah bidine hinek kesan. Yanî Qanûnê Allah Teala, haşa, kêrî vê esrê nayên, qanûnê Allah Teala ji bo 1500 sal berê bûn, vê wextê me çareser pirsgirêkê wê çareser nakin, pêşiya me ronî nakin, em ê qanûna çêkin, heqê me jî heye, em çêtir ji heyat û jiyana xwe fêm dikin, kar û menfîeta xwe em bêhtir jê fêm dikin, em ê qanûna çêkin. Yanî, eva bû îftîra. Ev heq ji me re jî heye. Kê ev heq daye te? Te ji ku dirê tu vî heqî ji xwe re tênî? Mêhvan û zêdekarî. Ji vî însanî zalimtir ti kes nîne. Ew kezzebe bi ayatî û ji wî kesê ku ayetê me li vir û derewê biqulbênê ma ji wî zalimtir kî heye? Ji wî zalimtir ti kes nîne. Ava mezin Allah Teala Ji van muşrika re, ji van mufteriyê ku îftîra û bêbextiya li Allah Teala dikin, vir û derewa li Allah Teala dikin û ayetê Allah Teala, kîtaba Allah Teala, qanûn û nîzama wî li virrê diqulbênin, Allah Teala dibê ji wan zalimtir ti kes nîne. Nexwe kî ayetê Allah Teala, îslama wî, qanûn û nîzama wî, pêxemberê wî înkar bike, li vir û derewê biqulbênê, ew zalim e û zalim ji wî zalimtir nîne. Hemû. İnnu muhakkak la yuflihul mucrimun. Ti carî mucrim yanî sûcdar yanî muşrik îflah nabin, ser nakevin. Kar û qezencê nakin ne li dinya ne li axiretê. Muşrik ê ku şirîka ji Allah Teala re çêdikin. Şirîk çi ye? Ne île te heykelekî çêkê tu bê hev şirîkê Allah Teala ye. Şirîkatî di hakimiyetê de, di egemenlikê de, di qanûnçêkirinê de tu xwe bikê şirîk. Tu yekî bikê şirîkê Allah Teala. Tu xwe bikê îlah yanî tu xwe bikê Reb. Tu yekî bikê îlah. Tu yekî bikê Reb. Yanî îlahtî û Rabbîtiyê tu ji xeyrî Allah tu bidê hinek kesan. Îlahtî çi bû? Yanî qanûnçêkirin, mebûdiyet ku ji xeyrî Allah Teala tu qanûn û nîzamê hineke din tu qebûl bikê. Ev zulm e, ev şirk e. Evan muşrika îflah nabin. Û dîsa weyabudûne min dûnîllahî Evan kafira ji xeyrî Allah Teala îbadet û taat dikin ji çi re? Ma Ji wan tiştê ku la yedurruhum ne karin zerarê bidine wan we la yenfe'uhum û ne menfîetê didine wan. Yanî evan kafiran îbadet jî tiştine wilo re dikin ji xeyrî Allah Teala. Yanî nikarin ne zerarê bidin şayet tu îbadetê wî nekê nikarin zerarekê bidine te û tu îbadet jê re bikê jî nikarin feydekê bidine te. Ya wî re wan serok û mezinê layîqê demokrat, taxût. Li xeyrî Allah Teala ku qanûn û nîzama çêdikin. Yanî tu îbadet ji wan re bikê, tu qanûn û nîzamê wan qebûl bikê, wê çi feydê li te bikin? Ka bêje. Karin çi bidine te? Karin roja qiyametê te ji ezab xilas bikin. Karin nehêlin ku tu bimirê. Karin nehêlin ku bela newne serê te. Na. Karin menfîetekê bidine te. Na. Nikarin tu tiştî bikin. Tu îbadetê wan bikê jî nikarin feydekê bidine te û tu îbadetê wan nekê jî nikarin ti zirarê bidine te. Ya tiştan ku nikarî ne feydê bidê ne zerarê bidê. Hûn çima jê re îbadet dikin? Ev ne îbadetê wan dikin. Lê Allah yekî wilo ye ku em jê re îbadet bikin. Karê feydê bidê me? Kes nikare. Feyda ku wî da kes nikare jê re bê asteng. Û ku ê ku jê re îbadet neke Allah Teala karê wî bidê ezabdan û kes nikare bibê asteng ji wê zerarê nikare wê zerarê ser bidine alîk. Û yeqûlûna û van kafira dibêjin divê haulâi şufeâûna divê avana wê ji me re şefaetê bikin indallahi li cem Allah Teala. Qul lehum ji wan re bêjin I'tûnî ka ji min re bênin Na na. Qul ji wan re bêje Etunebbiûnallaha Qey yanî hûn ji Allah Teala re dibêjin bîma la ye'lemû bi tiştê ku nizanê fissemawatî wela fil arzî yanî bi tiştê ku Allah Teala nizanê ne li asîmana ne li erdê. Hûn hûn ji Allah Teala re tiştinan dibêjin tiştinan ku Allah Teala nizanê. Yanî Allah Teala nizanê vî tiştî hûn zanin hûn ji Allah Teala re dibêjin. Qul etunebbiûnallah Qey hûn ji Allah Teala re îxbar dikin bîma ba tiştê ku la ye'lemu fis-semawati wel-ard tiştê ku di ard û asîmana de nizanê hûn vê ji Allah Teala re dibêjin. Yanî Allah Teala nizanîbû ku şirîkê wî hene. Ev şirîk wê feydekê bidine we. Wî dî hûn ji Allah Teala re dibêjin. Subhanehu Allah Teala pak û paqija ji her eyb û kêmayê. We Teala amma yuşrîkûn Allah Teala bilind e. Yanî dûr e. Ê mezin û bilind e ji van şirîkê ku jê re çêdikin. Bende gelî temaşevan e dema ku me got şirîk bila illa heykelek newê ber çavê we. Îro van sîstemê beşerî, van partî, orgût û dewletê beşerî yê layîq, demokrat, komûnîst, sosyalîst hemû şirîkê Allah Teala ne. Di çi de şirîkê Allah Teala? Di hakimiyetê de, di egemenlikê de xwe dikine şirîkê wî, di qanûnçêkirinê de xwe dikine şirîkê wî. Heqê hakimiyetê û rêveberiyê û qanûnçêkirinê ji Allah tenê re ye. Rabbê alemê dibê wela yuşrîku fî hukmî eheden ez kesî di hukmê xwe de nakime şirîk. Lê ev radibin xwe dikine şirîk. Înil hukmu îlla lillahî hakimiyet, rêveberî, qanûnçêkirine ji ti kesê îlla ji Allah re ye. Ela lehul xelqu wel emru Ela hişyar bin lehu ji Allah tenê re ye el xelqu çêkirin jî ji Allah tenê re ye wel emru emirkirin û fermankirin û qanûnçêkirin jî ji Allah tenê re ye. Bila kesekî dî dawa emr û fermana neke. Emir ser emrê Allah Teala dibe ku kesî dî emra neke. Wa ma kânen nâsu illa ummeten vâhideten. Însan berê yek ummetek bûn. Yanî li ser dînekî bûn, dînê Îslamê, dînê heq. Ji Adem pêxember heta Nûh pêxember însan hemû li ser yek dînekî bûn, dînê heq, dînê Îslamê. Dînekî tenê bû. Ewil li ser wê erdê însan wextê ku hat bavê me Adem pêxemberê ewil, însanê ewil Allah Teala jê re dînê Îslamê şiyand. Wa dema ku dînê Îslamê bû însan hemû bî dînê Îslamê bûbûn, ji xeyrî Îslamê dînekî din tune bû. Hê însan însana dev ji Îslamê neberdabûn. Dev ji dînê Îslamê neqerabûn. Dînekî dî ji xwe re çênekiribûn. Qanûn û nîzameke dijî Îslamê çênekiribûn. Êdî pey re fextelefû, îxtîlaf kirin. Yanî hinek li ser wî dînê heq man û hineka jî dev jê qera. De êdî welewla kelîmetun sebeqet heger ne ji ber ku gotineke berê derbas bûbû min Rabbîke ji cem Rabbê te ji teref Rabbê te ve ku Allah Teala kelîme gotinek nivîsandibû gotibû ez ê eceleyê wa taxîr bikim cezayê wa taxîr bikim heta roja qiyametê heger ne ji vê gotina Rabbê te bana Lequdiya beynehum Wê di nav wa de, di nav însanan de hêl dinyayê wê hukm li wa hatibane kirin, jev hatibane safîkirin. Îdî wê hukm li wa hatibane kirin fîma fîhî yextelîfûn di wê tişta ku tê de îxtîlaf kirina. Yanî ku hineka li ser dînê heq îslamê man û hineka jî dev jê qera. Wê Allah Teala nava wa de hukm kiribane yanî ê misliman wê Wan cezayê qenc dabane we û yê kafir jî wê cezayê pîs dabane we, lê Allah Teala wa dihêlê heta qiyametê. Wê Allah Teala hêl vê dinyayê wa jev safî kiribane. Ve yeqûlûne û dîsa van kafira dibêjin, Lewla unzîle aleyhî ayetun min rabbihî. Çima nehate nazilkirin ser Muhammed Ayetek ji cem Rebbê wî. Weke van mucîzatê pêxemberê berê me bila mucîze ne wilo ji Muhammed re jî hatibana. Mesela devaha Salih pêxember. Salih pêxember Allah Teala ser daxwaziya qewmê wî devehek ji latê derxist. Kopalê Mûsa pêxember. Û gelek mucîzatê wilo. Yanî çima mucîze ne wilo ji Muhammed re jî nehatine. Êdî ya Muhammed fequl ji wan re bêje Innemel geybu lillahî. Geyb ji Allah Teala re ye. Yani tiştê geybê destê Allah Teala de ne. Ev ayet jî ne destê min de ne, ew jî destê Allah Teala de ne. Mucîza ku Allah Teala ji min re şandiye ev Quran. Ez ewil ez ê bê Quranê ez ê ji we re bêjim. Haydî ji xeynî Quranê Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam mucîze ne wî yê dinê jî hebûn. Sehabiya jê dît. Mesela hîv kira Du qelş. Dua kir Allah Teala hî qelişa. Ji ber destê wî nav teliyê wî av. Sehabiya dît goma av dît diherikî. Av dihat. Xwarina hindik got têra ancax şexsekî du şexsa bikan got têra hezar însanî kir. Gelek mucîzatê wilo. Lê belê va kafira Digo ozel û mucîza ku em ji te dixwazin ka wê bêne. Mesela digo çi? Ya digo bila ev çiyayê dora Mekkeyê ka bila ser me rabin, em Mekkeh bibê weke deşteke dora Şamê û Yemenê wilo rast bibê û çem û kehnî di va de de behrikin û weke alî Şamê bibê çem û robar û kehnî û dartewl û tiştê wilo. Û ev jê kirin. Pêxemberê me aleyhisselam got ev nehatime şiyandin bi vê, got ne destê min de ye. De êdî ey kafirno fentezîrû hûn li bendê bin. Hûn li benda ezab bin heger hûn îmanê newênin. Înnî me'akum minel muntezirîn ez jî bi we re li bendê me. Wezîfa min teblîx e. Wezîfa min ne ew e bê we çi mucîze xwest ez vê bênim. Vayê mucîza mezin Qur'ana pîroz e. Heta qiyametê ev mucîze meydanê ji însanan re dixwînin. Ji xwe mucîz mana mucîze yanî meydanxwendin. Meydanê dixwînin. Yanî wa wa bêqewet û bêtaqet dike. Dibê werin. Hûn nikarin kitabeke weke vê kitabê yan sûretekî weke sûretê vê hûn nikarin çêkin. Belaxeta xwe, fesaheta xwe û behsa tiştê xeybê ku dikê hûn nikarin kitabeke weke vê çêkin. Heke hûn karîbana de kerem kin, çêkin. Heta niha wê çêkiribana piştî ku we çênekir mane hûn nikarin. Hûn li benda ezab bin, ez jî bi we re li bendê me. Waxiru dawana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bengewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji Allahê re bin û Rabbê alemê ye.